Bismillahirrahmanirrahim. Hoşku berekum mugudari dike salav rez hürmet bove. Ez rojvara bahsa mirovu u velad bikim. Kıymeta mirova lugora dini xwedê çiye û kıymeta velat erdê dünyayê li gora dînê xwedê çiye. Li gora dînê xwedê meriv pîroz û bimbareke muqeddesi insan, xwîna insan pîroz û bimbarek û muqeddesi, şeref û kerameta insan pîroz û mübarek e, an jî erd û welat û em bê qewrê dê vatan pîroz û bimbarek. Em dibin sîwana Qur'anê de li vê mijarê mêze bikin, dija hêviya mijû ew e, ew bîr û fikrê ku di serê we de heye di derbarê welat û muqeddesatbûna welat û alê û eştera em tiştê xwe de hûn serê xwe format bikin. Hemû wan mijarê xwe wan zanînê xwe danî ciyekî dibin sîwana Qur'anê de em bi hev re lê mêzekin ka Xwedê Teala çi ji bo şi xweliqandî. İnsan ji bo welat xweliqandî, insan kirî xizmeta welat yan welat kirî xizmeta insan em li vêya mêze bikin bi hev re. Xwedê Teala di Sûrê Lokman ayeta pîsta da wiha behs kir. Bismillahirrahmanirrahim. Elem terew enne Allahe sehara lekum ma fis semavati ve ma fil ardi ve esbega aleykum na'imehu zahireten ve batineten. Divê erêma navînin. Elem terew erêma navînin. Yani bira bivînin, bira mêze bikin, bira lêkolîn bikin. Enne Allahe bêguman Xwedê Teala sehara lekum ma fis semavati ve ma fil ardi. Di asîman û erdê da çi hey ji bo we musexer çêkirî. Bo we musexer kirî, ji we re sûxwar kirî, girî binê xizmeta we, xizmeta we dayê. Ew ji bo xizmeta we musexer kirî. Çi ni'met û xêr û xweşî de erd û asîman da heye, tev ji bo we musexer kirî. Ji bo xizmeta we em ê sûxwar kirî û kirî binê xizmeta we. Ve esbega aleykum na'imehu zahireten ve batineten. Hem jî ni'metê xwe yê eşkere û yê veşartî, ê ku hûn divînin bi çaban divînin, ê tiştê ku hûn nabînin ku Xwedê Teala we ji gelek tişta parêze, ew jî ni'metê xwe jî ser we de barandî bi boyaxa xwe, bi rengê xwe boyax kiriye. Ev ayet de hanê di nîşandan ku însan çi xwe erd û asîman heye, tiştê ku di erd û asîman de heye tev, Rabbil Alemin ji bo xatirê çi? Ji bo xatirê mirova xweliqandiye. Ji bo kirî binê xizmeta mirovan, ji bo xatirê mirova xweliqandîne, kirî xizmeta mirovan. Çi qas tiştê di erd û asîman de heye, Xwedê Teala ji bo meriva musexer kirî, sûxwar kirî, kirî xizmeta meriva. Her wisa Sûrê Beqere ayeta 29 dibêje. Huvellezî xalaka lekum ma fil ardi cemî'a. Çi tişt di erdê de heye Xweda ew Xweda ye, çi tişt di erdê de heye tev ji bo we xweliqandî. Çi tişt di erdê de zengînî em ê dewlemendiya ser erd û bin erd, xizîne û definê bin erdê û ê ser erdê çi heye ji bo xizmeta we xweliqandî. Her wisa Xwedê Teala di Sûrê İsra ayeta heftê da dibêje. Sûrê İsra ayeta heftê da dibêje. Ve lekad kerremna beni Adem'e dibêje. Bêguman muhakkak me beni Adem mükerrem çêkirî, jera ikram hatî kirinê. Em bê jera şan û şoret û rûmetekî insana heye. Yani insan hem bi şeklê xwe em bi rûmet û bi şeref û bi xwedî exlaqe, bi xwedî xulqiyeteka fî ehsen teqwînê Xwedê Teala em çêkiriye ku em bi şekl û sîmayê me di xulqiyeta herî qenc û baş da çêkirî. Her wisa Xwedê Teala em bi hiş û aqil û fehm û firasetê ji xemilandiye. Em bi her wisa Adem ji Adem re temamê meleketa çû secdê. Yani ji insana re ikram. Xwedê Teala rûmet û keremeta insan, keremeta herî qenc û baş kiriye para mirova. Ji vir de tê xuyakirin ku insan di dünyayê da mexloqê herî jê re hatî ikramkirinê Xwedê Teala jê re xizmet dayî kirinê ku mirov e. Temamê heywana, temamê nebatata, temamê tiştê di erd û asîman de gil binê xizmeta me daye. Ji ber wî yê Xwedê Teala dibêje di Sûrê Maîde ayeta 32 da dibêje men
قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Divi ki insaneki be sucu be hata bokuje her veki dünya kış kuşti o ki insaneki sağ beke her veki dünya sağ kiri. Hem dünya tefsah kiri. Ev ayet tahaninatte nişane ve yeki ku Xwedê Teala kuştana insan haram kiriye. Eğer insaneki sınırı kuştine derbaz bike, hududê kuştine derbaz bike, destî her mervekî bikuje, eğer ew sınıra derbaz kir mervekî kuşt, ew dikare bi sedî bikuje, hezarî bikuje, bi milyona jî insana bikuje. Ji ber wê Xwedê Teala divê ji insanekî bêsuc û bêxeta divê neyê kuştinê. Vêja dünya o tamamı ad û asîman ji bo xizmeta me hatî xwereqandinê. Dünya bi mirova xweş e. Gava mirov nebe tu qedr û qîmetekî ji dünya re tuneyî. Tu qedr û qîmetekî ji dewlemendî û em bibê xezinê serad û bin adra tuneyî. Ji ber ku î ku wan dixebitin însan e, î ku ji wan îstîfade dike însan e. Gava tiştê ku esasî gava hat tunekirin, tiştê dêne hebiçe tune biçe. Lawra esas dünyayê da mirov e. Vêja insan em bibêjin ji bo welatê kuştin. Îro li rojhilata navîn dewletê ku xelkê wan Müslüman ez behsa wan dikim. Eğer ehlê kufr û delaletê êrişî welatê Müslümana bike, hukûqa wî em bivê rê û rêbaza wî di İslamê da kifşe. Gere ji şertî îmanan berê mirû hember kafira bisekinin nereve. Ew tişeka dinê. Ez behsa Müslümana dikim, welatê Müslümana dikim. Îro welatê ku xelkê wan Müslüman e, tamamı da şer heye, cenk heye. Ji bo çi ye? Ji bo ku sînorê xwe diparêze. Sînorê çi bavê min? Sînorê hanê Xwedê danîye. Ne gere welatê Müslümana giş hevra yek be. Gere Müslüman giştî biqasî hev Xwedê heq û hiqûq û rûmet be. Gere Müslüman giş biqasî hev bi qedr û bi qîmet be. Çima rabise xwe yek aşîrekî welatekî çêkirî, qebîlekî welatekî çêkirî, em bi Avrupa em perçe kirin hin sınır danna bereme. Em jî radiş bi wan sınıra însanê xwe dikuje. Em divê ji hubbul wetenî min îmanê. Hez kirina welat ji îmanê. Di dînê Xwedê da welat mirov dikare ter bike. Ew welatê ku te nikaribû bajarê te gundê te nikaribû İslamiyet lê bijî, tu dikarib koş bibe her welateke dinê na. Her bajarek dinê na. Lê bi şertê ku welatê Müslümana giş ji hev re serbest be. Te fêm kir? Yani welat ji kê diparêze? Welatê Sûdiyê ji Iraqê diparêze. Iraq ji em bibêjin ji Kuweytê diparêze. Kuweyt ji Iraqê diparêze. Iraq ji Tirkiye diparêze. Yani her welatekî Müslüman perçe kirine bana ji bo xatirê ku wî sînorê ku Sunniyê ku Awropa danîna bereme xelkê dikuje ya divê ji hubbul wetenî min îmanê nexêr. Mirov welatê xwe hez dike. Di xulqiyeta me re de heye. Di terkîba me re de heye. Di fitreta me re de heye. Mirov ji welatê xwe, gundê xwe, bajarê xwe hez dike. Ava tişteka dinê ye. Lê mirov ji bo xatirê ku jê hez dike navê manê here însanekî dikuje. Devê ki têwîtim moter însanê dikuje. Vêja di dînê Xwedê da însan herî pîroz û mukerrem ceratî ikram kirinê û ji bo bayraqê, ji bo alê, ji bo perçekê erdê, ji bo însan nayê kuştinê. Lara welatê Müslüman ê temamê Müslüman e. Lê li gora dînê muhefzekara, li gora wî dînê wan kesê ku dînê xwe ji Qur'anê negirtî, em bê dewlet û sîstemê ji wan re dînekî ji perçekî ji İslamê ji wan re dîn destnîşan kiriye ku rojî û limêj û hez û zekat e. Li gora wî dînî, li gora wî baweriyê, li gora wan Müslümanan, li gora wê bîro baweriyê, em bê welat muqeddes e, em bê însan ji bo xatirê welatê kuştinê. Yani wê bibêje hera em bêsuc û bêxeta xelkê nakuşî. Lawra mêrek sirê hember welat rakirî. Bavê me qanûnê te çêkirî kê danîye? Ew qanûnê ku te çêkirî mînkar dike, em bê şeref û namusa mînkar dike, eştera bêm nayl me dînê xwe bijîm, te Müslüman perçe kirî û te ravse xwe ji bo wan qanûna me dikuje. Ew qanûna te ji Awropa girtî, ji İngiltere girtî, ji Fransa girtî, ji İsviçre girtî, ji İtalya girtî, te qanûnê Xwedê ne ku tu ji bo xatirê wî însana dikuje. O ji bo xatirê qanûnê Xwedê ji însan nayê kuştinê. Ji bo xatirê qanûnê Xwedê ji însan nayê kuştinê. Ji xirî çend tiştê ku hiqûqî heye di İslamê de. Ew ne tê da? Vêje tu radise xwe te qanûnekî beşerî, tağûtî, ne însanî, ne İslamî çêkirî
o tu de bu xatirî wî dikujim nexir serê xwe bidin şexa bidin serê xwe ji bo xatirê welatê ku dînî İslamî lê neyê jiyanê merû xelkê nakujin nayê kuştinê roja qiyametê hûn mesûlin roja ku çûn meşera çûn mehkema kubra Xwedê Teala wê hesabê yek ji pozê we dipirsin pozê we re tîn lewre we qanûn nîzamekî şêkirî qanûn û nîzama we neaxwedê ye ê beşer e û hinek însan inkar dike hinek însana zulmê dike derfetê dewletê jin însanan re pêşkêş dike hinek însana jî mehrûm dike ji temamê derfetê dewletê evan ne tiştek însanî ne tiştek exlaqî ne tiştek xwedayî ji ber wî li gora dînê Xwedê welat ji birû dikare bike fedayî însana lê însan nebe fedayî welat welatê Müslümana bixwaz ez vana çend kelime were qise bikim hêvîdarim pêşa we ronî kiribe derheqê hezkirina welat û îman û ew ê de hinek tişkî serê we de çêbû li gora roneya Qur'anê însan herî pîroz û pak û muqeddes e û welat jî di xizmeta mirov de ye. Silav û rêz û hurmet. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.